İmparatoriya Osmaniyan pişti şer cihanê parça bû. Herçend bi peymana Sewrê beşeke biçûk ve Kurdistanê hatibe veqetandin jî piraniya Kurdan di gel paşmayên Osmaniyan li ser bingeha dewleta hevbeş û Xweseriya Kurdistanê rêkeftin ku di meclisa yekemên ya 1920 de 76 nûnerên Kurdan hebûn. Piştî sê salan Mustafa Kemal şûna soza dewleta hevbeş komara Tirkiye ragihand û bi destûra 1924 jî hemû destkeft û xweseriyên Kurdan belav kirin. Li ser vê bi pêşengiya Xalid Begê Cibrî û Yusuf Ziya Beg û Şex Saîd bo parastina mafên Kurdan Cemiyeta Azadî hat damezrandin. Payîza 1924 Xalid Beg û Yusuf Ziya Beg hatin girtin. Şex Saîd bi beşdariya rêberên civakî kongreyeke mezin dar dixe û kongre biryara serhildanê dide. Ji cela merg heta Riha û Dêrs û Mêrdînê bo hemû deverên Bakurê Kurdistanê û derve nûner tên şandin. 13 Sibata 1925 li Pîranê bi operasyoneke artêşa Tirk fîşeka destpêkê ya serhildanê ditexe. Serhilder navenda wîlayeta Darehênê kontrol dikin û Darehênê dibe paytaxta serhildanê. Destpêka Adarê ji Xarpêtê heta Sîwerek û Gimgimê tevahiya navçeyên Çewlîk, Diyarbekir û Xarpêt û Batmanê tên kontrol kirin û parêzgarê Meletî jî kilîla bajêr bo Şex Saîd dişîne. Dorpêçeke la Diyarbekirê heta 21 Adarê berdewam dike lê nakeve. Şex Saîd biryara vekişandinê dide. 15 Nîsanê Şex Saîd bi xiyaneta Qasım Beg tê girtin. Dadgehên İstiklalê ku biryarên wan di cih de tên cîbicî kirin, 21 Gulanê dest bi dadgehkirina Şex Saîd û hevalên wî dikin. 28 Hezîranê biryara darvegirinê dide, 29 Hezîranê jî li meydana deriyê Çiyê Şex Saîd û 46 hevalên wî tên darvekirin ku di nav de Şex Şerîfê Kelaxsî fermandarê Enya Xarpêtê û Şex Ebdullahî Melekanê fermandarê Enya Serhedê û gelek rêber û rewşenbîr hene. Termên wan li heman meydanê bi komî tên veşartin û li ser û derdora meydanê jî peykerê Mustafa Kemal û salonên sînemayê tên çêkirin. Piştî darvekirinan artêşa Tirk dest bi şawat, talan û komkujiyê dike û sedan gund û bajarokan dişewitîne. De hezaran sivîl hatin kuştin, komkujiyên dewletê heta 1938 li geliyê Zîlan û Dêrsimê berdewam kirin.